Rapora nehênî çavkaniyeke agahdar اسرائیلی لسر danûstandinên nerasterast دی navbera ایران و Amerîkayê de. İranê razî bû ku bernameya swêya navokî bi temamî rawestîne. Lê sê merç danîbûn pêşiya Donald Trump ji bo rêkeftinê. Yek, divê Amerîka garantî bide ku piştevaniya tî girûp û nûnerekî dijberê komara İslamî nake. Du, divê Amerîka desteka aborî û leşkeriya berfîreh ji bo İsraîlê bide rawestandin. Se, divê Amerîka garantî bide ku evê êdîtî operasyonên leşkerî li hundirê Îranê nekin. Amerîka dî birsef direng. Ji bîlî rêkeftina etomî, divê hikûmeta Îranê bernameyên mûşekî û fîrokeyên bi fîrokevan rawestîne û cînav bîbe. Îran ne divê rewşê de ye ku dî derbarê piştgirîkirîna İsraîlê de heta sor ji me re deyne. Divê ev hikûmeta re nê peywendiyên swêyên bi İsraîlê re normal bikin û garantî bidin ku êdî êrişî hêzên Amerîkî û İsraîlî nakin. Dî daviyê de, Amerîka de ne garantiya rûxandin û ne jî mayîna tî hikûmetekê bide. û em de biryarên dawî li ser bingeha berjewendiyên swêyên netewî û pabindbûna bi prensîbên ekslakî di netewên yekbûyî de bidin.